Yanî îro roj wek te jî daxuyanî kirin ji di duê sibatê de civînên şandeya Kurdî nebûne. Şande hatiye rawestandin. Ti kar û xebatî îro roj nake. Ji ber wê jî îro roj gelê Kurd nema zane riya wê di kwî dekê re ye, di kwî derê re tê û kwî derê re dire. Her kes matmayî maye, her kes pirs dike ka rewş ber bi kwî derê ve dire. Baş îro roj ev şandeya Kurdî yan jî em ê bêjin lêvegere Kurdî ji nû ve ava bibe. Wê bi çi riyê ava bibe? Heger îro roj helwesta partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê lawaz e û nikarin bêyî lêvegera xwe ti biryarê ji cem xwe bidin. Baş e îro roj eger wekî ku te daxuyanî kirin. Heger ev nebû, şandeya Kurdî nehat xurtkirin, êdî divedigere 2011. Yan jî gerek destkeftiyên mayî werin parastin. Baş e îro roj wê çawa werin parastin? Çi tê xwestin ku were parastin? Zanê yanî hinek tiştê ana mesela emelî hene ê kar dibe. Yanî va karek îro ji bo xatirê Meclisê Şaba a Sûrî û yanî hiseta mentiqê muhafaza Hesekê û may navê çi yê Kobanê jî. Kobanê jî. Anha ew komîtê ê fer'î hatin çêkirin. Alîgirên PYD jî di nav de ne û alîgirên ENKS jî di nav de ne. Ma ev alîgiriya gihatine yanî ew danûst mane ew ew ne ji ne Şamê hema hatî gotî filan û filan mane danûstandinek li ser çêdibe. Belê. Bes ev anha di nav xelkê de xuya dibe çawa çêdibe? Ev aliyê dinî siyasî miletê te ewê te yanî zanî çilo ev îtîfaq di vî şeklî çê bes evaya ne ge inu bê karek dibe na tiştek heye li cîkî li metbexekê karek dibe ew metbexeya çi yî ne çi yî aliyên siyasî giş tu ji kê pirsi dibe em nizanin. Agahiyê wan jê tune. A em nizanin. Ev bi xwe wê bêbaweriyê xurttir dike bi van mesailê wilo. A dinê bera qe çar insanê me herin berlemanê Sûrî. Tiştekî baş e. Bes bi vî rengê ku yanî debirhalek bi erebî dibêje, ew ji xwe re ji bo xatirê yekî xwe bi cî bike û ê dî jî ji xwe re yekî xwe bi cî bike, gelo ev wê karibin li Şamê bê pişta wan miletê wan be û biryara miletê wan be û qerara miletê wan be, wê çilo karibin li Şamê xidmetê bikin?